Belê temaşevanên hêja Enfal birîne kûr a neteweyê Kurd û Kurdistan yan jî bêguman Birîkarê Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan Berevana Hemdî ji Amêdiyê mêvanê min e. Silav bo te kekê Berevan. Kekê Berevan birîne kûr heta îro jî ne sarêjkirî 36 sal jî derbas bûne 182 hezar Enfalkiriyên Kurdistanê ku wekî birînekî di laşê me de ye. Dixwazim bizanibim gelo Iraq jî bi heman çavî, bi heman seknê li rewşa Enfala Kurdistanê dinere? Zor spas bo vê derfetê. Wekû te amaje pê kirî evro 36 sal ser vê birînê derbas bîtin, ser vê tawana qîzewina reş eva derheq xelkê Kurdistanê hatiye kirin. Li 22 yê du dest pê kir û li şeşê neh kotayî pê hat. Heşt proje bû, heşt prose bûn li şeş nawçêt berfirehêt Kurdistanê vegirtin. 182 hezar kes yê sivîl bûne qurbanî, 4500 gund hatine wêrankirin. Ev e pirseka niştîmanî û neteweyî ya Kurd e. Li çarçêwê cînosaydê hate li qelemdan piştî dadgeha bala tawanê Iraqê hatiye damezrandin. Li 26 heft li sala 2007ê biryara nasandin û cînosayda tawana Enfala wek nava Enfala hate niyasîn. Biryar ser hate dan ku welê Enfal tawana cînosaydê ye, tawana dijî mirovayetî ye û tawana ceng e. Me tewaqqet kir ku piştî 2007ê hikûmeta Iraqê li gel parlemanê Iraqê dê pêngavê ciddî ser biryara dadgeha tawanê ev ê ku biryar ser cînosayda vê tawanê de havêjîtin, belam bedaxa we nehate havêtin. Ew bîrkirine ku Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê, xelkê Herêma Kurdistanê ser tawanê Enfal û kîmyabaran kete ve heman bîrkirine nîne eva ku Iraq dikete ve. Belê Iraqa piştî 2003 li ser hisêba xîna va qurbaniyet Kurdistanê û Iraqê hate damezrandin. Belam ew eqliyet ew eqliyet nebû eva ku bi êk çav berê xwe dete pêkhatêt Iraqê, berê xwe dete qurbaniyet Iraqê, berê xwe dete qurbaniyet destê rejêmê pêşûyê Iraqê. Çimkî me yê dîtî nû nawerasta Iraqê û li cinûbê Iraqê qerebûya qurbaniyan hate kirin. Belam Herêma Kurdistanê û parêzgahê Herêma Kurdistanê ne texsîs hebûwe ne qerebû hebûwe. Eva tête encamdan hemî li rêya hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku wekû yasayek wekû yasaya jimara neh amaje bi qurbaniyê kesûkarê Enfala daye, beşek ji maf û imtiyazata bi we hatiye dabînkirin. Eva ku tête kirin monumentê Kurdistanê wekû belgekirin, dîkomêtkirin, zindûkirina va tawana ku li çarçêwê nîzameka Iraqî ku diktatorek nema, piştî dîktatorî nîzameke demokratî federalî li Iraqê hate damezrandin, bi heman eqliyet Iraq fikir nakete ve ku dê çawa binemayê demokrasiyetê, pêkvejiyanê, pêkhata, mafê pêkhata, Baş e kekê kekê Berevan. Niha kekê Berevan yanî ji derveyî erkê demokrasiyê ku demokrasî bi mixabinî ve yanî di pratîkê de nayê jiyandin lê erkê însanî, erkê ahlaqî, erkê mirovî. Iraq dewleteka federal e, erkê federalîzmê bi xwe jî gelo ne stûyê hikûmeta navendî de ye ku bikaribe welatiyên welatê xwe ev birîna giran ê ku li Kurdistanê hate jiyandin li hemberê gelê Kurd hate kirin ku bû binema ya dirustkirina Iraqa federal ya îro bi xwe jî. Çima bicî naynin van erkên xwe? Xwe êk ji binemayet Iraqa nî yeksanî bûn mabeyna pêkhata û mabeyna qurbaniyan. Wekû yasa yasa derketî belam ciyawazî hatiye kirin çarçewê Iraqê de. Dîv destûrê Iraqê madda 132 dewleta Iraqê mukefel e bo wey yek wan navça awedanketin dû jî qurbaniya bînte ser rêjka jiyana asayî û tewîza wa biketin, tewîza zerar û zaret wa biketin. Ev madê destûriyê hatiye pêşêlkirin û heta nûke çi bû parêzgahê Herêma Kurdistanê û qurbaniyet we nehatiye kirin. Ev e nuqtek. Nuqteka duê biryarê dadgehê wekû xwe ew jî nehatîne cêbecêkirin. Çimkî biryarê dadgehê iltîzamata li ser hikûmeta Iraqê û iltîzamata ser parlemanê Iraqê çêdiketin. Texsîsa budcey bo qurbaniya hikûmeta Iraqê heta nûke bo Herêma Kurdistanê ew jî nehatiye kirin. Eva zora giring diviya hikûmeta Iraqê hewl daba li ser astê wezaretê menî ev tawane diyaban Yasîn, daban Yasîn ser astê pirseka niştîmaniya Iraqî. û daba niyasîn ser astê nêvdewletî bi wey Iraq hat ba niyasîn ku yek tawana cînûsaydê tê te hatiye encamdan, du jî pêkhatêt Iraqê tûşî cînûsaydê bûn, sê jî de'meka dewlî bi xwe bi dest ve înaba bi wey hîmaya siyada Iraqê hat ba kirin. Eve jî li Iraqê nehatiye encamdan. Eva nûke em bînîn Iraqeka bê siyade delîlê hindê hêşta eqliyeta hem mîlîşiyat û hem eqliyeta diktatorî ya xwe disepînît ser pêkhatêt Iraqê ku nahêlîtin sistemekê fikralî bi tewawî cêgîr bîtin li Iraqê de. Her carekê bi newekî yê behaneyekê bo pêkhatêt xwe tînin û pêkhatêt xwe yê digivêjin. Ji ber hindê em ê dibînîn pêkhatê ku derece yek yê li bin givaştinê de mezin de û heta li mewzûê budceyê jî eva tête kirin cuz'eke ji enfaleka dî bi rengekê dî derheqê hawlatiyê Herêma Kurdistanê tête encam dan. Em ê dibînîn pêkhatê sunne jî neyê mirtahel çarçewê Iraqê de. Sebeb ew eqliyet e ewa ku nûke Iraqê bi rê ve dibedin. Baş e kek Berêvan ev eqliyet exlaqiyê Iraqê ye. Ev eqliyet ne metirsiyek mezin li hemberê federalîzmê bi xwe, li hemberê pêkvejiyanê, li hemberê demokrasiyê ne metirsiye ev eqliyeta ku heyî ku rêgir e li pêşiya welatekî demokrat, welatekî federal, welatekî ku miletê vî welatî bikaribe di nav aştiyeke civatî de bijî. Pêşbînî tat nekirin piştî prosa azadiya Iraqê li 2003 yê, Iraq daxilî qonaxeka nî bît bîte nimûneyeka demokratî bo Rojhelata Nawerast û Iraq bibite sîstemek ku demokratiyek tê de cêgîr bibîtin û pêkvejiyan û pêkhatêt Iraqê bi şêweyekê yeksan hem mimarisa tiqusatêt xwe yê dînî, tiqutatêt xwe yê etnîkî û li çarçêwe yasaya federalî jî Mina karê xwe yê rêxraweyî û jiyana xwe bi rê ve biben. Belam ewa me dîtî piştî 2003 yê ew milmilanêya nav xwe ya mabeyna Sunne û Şîa û piştî hingê ew milmilanêya ku hikûmeta Iraqê li gel Herêma Kurdistanê kirî û piştî hingê ew givaştinê heta gehiştiye wî hedî ku tîroristê DAIŞ ser hevdayî li Iraqê. Ev rengdanewa wî keltûrî bû ev e ku desthilatê di Iraqê neşiyan Astê gewreya prosa demokratî û prosa azadî û prosa pêkvejiyanê teamulê li gel va qurbaniya, li gel va pêkhata, li gel va yasa û rêsayê di nêvdewletî bikin ku bilfeil Iraqê bene qonaxeka nî. Ji ber hindê jî nûke jî Iraq li bin givaştinê digewre, siyada Iraqê ya li bin givaştinê digewre. Iraq neşiya cihê xwe li nav wesatê dewlî bibînte ve ku bilfeil nimûneyeka can bîtin bibite hokarek ku Nîzamê demokratî çarçêwê Iraqê û dewrûberê Iraqê pitir cêgir bibîtin û em ê dibînîn ne bes Kurd, piştî Kurd berê xwe dê Kurdê di Êzidî jî bûne qurbanî, beşek ji Sunna jî bûne qurbanî, beşek ji Mesîhiya jî bûne qurbanî, beşek ji Tirkmana jî bûne qurbanî. Ev givaştine ev ê ku ser Iraqê tên ku nûkeya bûye welatek zortirîn gorê di komaliyê di Iraqê de heyîn, zortirîn qurbaniyê cînosayd kirin û etnîk ku Komkujina xelkê ya xelkê sivîl bi taybetî, çi jin bî, çi mindal bî, çi afret bî, çi xelkê medeniyê bêgunah bît yê dibîte qurbanî netîcê vê milmilanê û vê eqliyetê eva ku Iraqê bi rê ve dibetin. Iraq ya li bin sê iltîzamat a. Iltîzama ewilî warisê diktatorekî ye, diviya vî perdeyê serxola detin û eqliyeteka dî nîşa yekem car hawlatiyê di xwe bidet piştî hingî nîşa dinyayê bidetin. Di vê re de ya miqeser e. Ya duwê, Bendê xwe yê distûrî tîviya cêbecê biketin da ku bişêt distûrê bikete seyê dilqewanîn û welatekê dîmoqratê federalî bi rê ve betin. Ya siyê jî ya mehkûm e qewanînê xwe yê di mehellî ev ê ku Dadga Bala Tawanê di Iraqê bi xwe ku li 2005 ê wekû dadgayeka niştîmanî ya tewafiqî hate danan bo wey îzala wa tawanê di berî Rejêma Baî diket ya xwe rejêma li nav çî biket ewa diktatorî û lapereyekê nî bo hemî pêkhatê di Iraqê veket. Li her sê va iltîzamata de nuke hikûmeta Iraqê ya miqesar e, pêngavê di xwe de ya betî e, perlemanê Iraqê di derxistina qanûna de û henwara yasa de zor zora betî e, neşiyaye bi çavekê yeksan Kekê Berevan di wê çerçeweya ku te kerem kirî de, belê di wê çerçeweya ku te kerem kirî de dixwazim bipirsim gelo ev proseya Qerebûkirinê, qerebûkirina qurbaniyên Anfalê, her wiha proseya cîbicîkirina wan madeyên dadgehê û destûrê weke wezaret li gel hikûmeta Iraqê hûn di çi proseyê de ne ger tu me agahdar bikî? Eh, ev e, ev e, ev e tewerekê muhîm e. Em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew îltîzamê li ser me çi bûyne? Êk bû melefê dadgehê katî xwe, her çî şahid eyan bû, her çi belge bû me pêşkeş kirin û ta ku li dadgehê qerara kotayî pê derçû. Piştî hingî her çi îhsaiyatê li ber destê me bûn, gel navêt qurbaniyan, gel waristan, gel ew navçêt ku tawan hête encamdan, çarçêwa xemlandina hemî ew zerer û ziyanan me bo hikûmeta Iraqê li 2013, 2019, li 2022 yê û heta li danûstandinê di mabeyna hikûmeta me û hikûmeta Iraqê li 2023 yê me yê di mifatiha hikûmeta federaliya Iraqê kirîn. Her wesa jî Li çarçêwê hemwara yasaya de me pêşniyarêd xwe berdewam yê dayne nênerêd Kurda li Parlemanê Kurd Iraqê de, Encûmenê Nêneratiya Iraqê de û me yê dayne Dezgay Şehîda Iraqê û me tîmêd xwe jî berdewam serdana Iraqê ya kirî, çi li gel Reîs Wizerayê bî, çi li gel Reîsê Parlemanî bî, çi li gel Serokê Komarê bîtin, çi li gel muesesatêd fermî bîtin, wek ku zor cara em tehwîlî Wezareta Maliyê dikirînan, em tehwîlî Yekeya teqaidê dikirînan, em tehwîlî emane ame dikirînan, em tehwîlî muessesa şehîd yan zindanê siyasî dikirîn. Me hemî amadekarî û teshîlatê xwe yê nîşan dan ku hikûmet bêhêt hindek îltîzamata miqabilî hem ew navçêt ku zerermend in ku berva şala wa kewtîne, hem ew xelkê ku bûye qurbanî û heta nû ket jiyanê damay wekû warisê di kesûkarê şehîdan, dîf yasayê di berkal Herêma Kurdistanê û li Iraqê tewîza wa bêhte kirin. Belam îstîcabe nebîye, texsîs nebîye, budce nehatiye texsîskirin, amade nebîne tiştekî zaîdî ew budca ku mitefiq ser mabeyna her du hikûmeta ku nûke bes ya bîyen bûçe be daxewe, berî nûke budce bû, amade nebîne an zimnî budca îstîhqaqa Herêma Kurdistanê dîf rêjey danîştiwan tiştekî bo qurbaniya cînosaydê bidene me û qurbaniyet Enfalê û kîmyabaranê. Her wesa nûke jî amade nînin. Cicî bijlîş îstîhqaqa mûçe fermanberê Herêma Kurdistanê tiştekê diye îzafî bo wî xelkî bêtin. Yanî heta eval çarçêweyê Wezareta Karûbarê Şehîdan tenha minhê bo me virê dikin. Yanî maf û îmtiyazê tu wa jî bo nimûne xîndin e, bo nimûne nexweşî ye, bo nimûne parçe zevî ye, bo nimûne yekey nîştecêbûn e. Ew tiştekê dîl xaricî Mûçe minha kesûkarê şehîda weko mûçe fermanberê herêmê ku teamulê li gel ken bo herêma Kurdistanê nawerin bo wey kesûkarê qurban yê şuûr pê biketin eqliyeteka ciyawaz ya li Iraqê çêbî careka dî hawlatiyê Kurdî tûşî cînosaydê nabîte. Eve jî ya we kirî ku herdem xelkê Kurdistanê dilerrawkê da bîtin bo egerê her milmilaneyeka siyasî ku li Iraqê çêbîtin Ev mîlîşya miteweqe careke dî tawaneke dir ya komelkujî dirûst kin, her wekû me çawa dîtî jî ji piştî 16 Oktoberê ew tawan toz xurmatûz dewrûberê di Kerkûkê hate encamdan. Belê, gelek spas bo te, Birîkarê Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan Berevan Hemdî ji Amediyê li gel me.